Bi xwendin û zanîn gel digihêjin armanc û daxwazan. Li paytexta Xweseriya Demokratîk ya Rojavayê Kurdistanê Qamişlo xwendin di asta herî jêr de ye. Diyar e ku Kurd ne hezkirê xwendinê ne. Her çend berê pirtûkxaneyên Kurdî li vî bajarî qedexe bûn û pirtûkê Kurdî bi giştî kêm dihatin dîtin lê tevlî îroj pirtûkxane vebûne lê xwendina Kurdî pir kêm e. Siyamend Ibrahîm rewşenbîrekî bajarê Qamişlo ye. Ewî pirtûkxaneyek vekiriye û bi sedan pirtûk civandine. Çiyê ku bi zimanê erebî û çiyê bi zimanê kurdî hatine nivîsandin. Lê kêm kes li vê pirtûkxaneyê têne dîtin. Armanc û daxwaza me bi rastî ji vê pirtûkxanê ku ez ji miletê xwe re, ji rewşenbîrê xwe re, ji nivîskarê xwe re navendeke rewşenbîrî û bi taybetî pirtûkxana kurdî ku bendewariyê bi dîroka Kurd û Kurdistan, dîroka cîhanê, zimanê kurdî, romanên kurdî, rêzimana kurdî, gelek lêkolînvan digerin babetê xwe ê têvel binivîsînin. Îcar ev cihê wan yê rewşenbîrî ye ku jê sûdakî bistînin, jê bixwînin û a herî balkêş li cem me ku ev nifşê nuh ê ku rewşenbîriya Facebook û net girtine, bi rastî evana tu rewşenbîriyê nadin mirov. Divê em vegerin kaxiza. Hindek rewşenbîr rojane serdana vê pirtûkxaneyê dikin û zanyariyên pêwîst ji vira werdigirin. Çûn û hatina pirtûkxaneyê bê beramber e. Tenê kesên çayekê yan qehweyekê vedixwin pereyekî sembolîk didin. Her wiha kesên têne vira girîngiya cî bi vî rengî şîrove dikin. Îro meselen ez hatime behsek ji min lazim e. Min gotiye ka ji min re filan kitêba min derxin, min derxist. Ez ê pê mijûl bibim, behsa xwe pê mijûl bibim yanî. Hinek ji vir, hinek ji cem min, hinek ji derek dî em ê bikaribin tekamulê çêkin yanî. Berî 11 sala wek vê demê çi kesek pirtûkek û kitêbek li cem hebû li mala wî na şewitandin. Netîca êrîşê em in di azara 2004 de li ser malê xelkê tirsiyan ki pirtûkan mala wa bigirin û berpirsiyariya wê ya mesûliya wê tehmûl bikin û gelkî jî barê wê giran bû ku pirtûkek li ser Kurda ya li ser siyasetê ya li ser dîroka Kurda hatiba gotin. Ez ê çi bêjim ji te re? Ez gelkî kêfxweş im gava îro di 2015 de îca pirtûkxanak çêbûye. Tiştê baş jê gi îro mero karibi ji xortê kurd ir bê ji ew çanda gi tu ji xwe re diki çand û resmalê te yî ê seqafî ebeden ji înternetê û kompûter nayê. Ew xwendinek sivik, xwendinek sethî a kwîr pirtûk e. Me gelek cara bala xwe dayî siyasetmedarê me yî kurd gi qala dîroka kurdî dibi mixabin tê di feqîr e. Yanî ew tiştê li cem hindik e li ser dîroka kurdî. Ge em wî bişînin cîkî wek Amerîka, wek Brîtanya em ê gilkî ji ber fedîkar derkevin. Pirtûkxanek wek vêne girîngiya wêne pir giran e. Ez meselen wek însanek dinivîsim di warê lîkolînê de zêdeyî du sala Min xwest ez lîkolînekê ser ola Zeradeştî ez çêbikim. Min gelek zehmetî dîtin ji ber ku ew kitêb tune bûn, peyde nedibûn, pirtûk peyde nedibûn. Di xîlalê înternêt de, li xîlalê meselen pirtûkê meselen ez ê ji cem hevalkê xwe bênim, ez ê bipirsim li ku dê heye. Lê îro ez dibînim mehana di vê pirtûkxaneyê de tevlo hê gelek Bi seda kitêbê dî jî wê ku alîkarî pê re bê wê peyde bibin. Bînim ew merce weke bi erebî dibêjin peyde dibin. Heta niha ev pirtûkxane bi kedeke kesayetî hatiye birêvebirin û ji ti aliya ve nehatiye destekkirin. Bi taybet ji hêla Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê nehatiye naskirin. Jina Kurd jî li bajarê Qamişlo Kêm bi pirtûka re mijûl dibe. Ji ber wê jî wekî wenda tîne ziman li paş maye. Ez rojane têm, ez danê sibha têm û ez êvarê jî têm vê de rûdinêm. Lê mixabin wek jinê Kurd em me milyonek sazî ava kiriye ta niha jina Kurd berê xwe nedaye rewşenbîriyê, ew dibêje dibê ku ez gerek ez bi ser zilam re bim di warê civakê de. Lê mixabin civaka me paşketiye, civakeke mutexelif e hîna. Dixwaze ku em umûr di destê wê de bin, ev kesê mutexelif, ev kesê ku ne rewşenbîr, êgê nezan bê, çawa wê civakê pêş bixînê, tala ma ku nikarê rajê du pirtûka bixwînê. Heger Kurd nexwînin, wê rastiya nebînin û herdem wê wenda û perîşan bin. Ji ber vê him ji cihê peywendîdar û hem jî ji rewşenbîra tê xwestin ku çalakiyên rewşenbîrî zêde bikin û gel vexwendî xwendinê bikin. Biryar Kotî, Qamişlo. 50 jinan li bajêrê Qamişlo beşdariya pêşbirkeyeke piskilêtan kiriye ku taybet bû bi wan e û ma ew jin bi rêya piskilêtan ji dewara Hilêliyê heta dewara Meştelê çûne. Di vê derbarê de em hinek dîmena bibînin û daxuyaniya wan kesên spor kirine em bibînin. Ji bo munaseba roja yekê eyarê roja dejna karkerê cîhanê weke desteya jin û desteya ciwana ev sîbaqa biskilêta me ji bo jina me derxistiye bin bin şiara xebata jinê sînor jêr tune ye. Bi rastî ev çalakî li dar ketiye ji bo keçê me jî karibin ew jî mafkî ji mafê xwe bistînin û dûra jî wek tê zanîn ku biskilêt hevalê Hevalê xwezayê ne, ne wek siyaran e, dixana wana tune ye û û bêtir karibin keç pê herin û pê herin dewlatê xwe, herin medresê xwe, ew jî wek xorta karibin.